Êvar baş temaşevanên hêja ji Navenda Kurdî ya Lêkolînan carek din em bi hev re ne. Di vê bernameyê de em ê pêşveçûnên dawî li Rojava binirxînin. Serdana General Mezlûm Ebdî ji bo Şamê tê payîn ku agirbestek were êlankirin. Herwiha daxuyaniyên Lindsey Graham yê ku ew ê pêşniyarqanûnekê di kongreyê de bide dengdanê ku Kurd wek komek etnîkî li Sûriya werin parastin. Bêguman piştî wê telefonek Trump ji bo Ehmed El Şera hebû û em bêjin gotûbêjan diyalogê dest pê kir. Em ê van pêşveçûnan nîqaş bikin. Hevalê Husên Cemo rojnamevan Husên tu bi xêr hatî. Xêr ji te û silav ji te û ji hevalan re û ji temaşevanan re. Spas sax be. Ji xwe min ji bîr kir ez bêjim ku hîn xwepêşandanên Kurdistaniyan li tevahiya cîhanê berdewam dikin. Yanî ew pêl hîn nesekiniye. Bi heman xurtbûnê gelê Kurd û dostên xwe xwepêşandanan dardixin. Yanî ew zexta gelerî ya ser rejîmê û ser raya giştî ya cîhanî jî hîna wek mîna berê xurt e. Van pêşveçûnan Husên tu çawa dixwîne? Gorî nêrîna te wê hikûmet cidî be, ketî bin zextekê de yan jî wê wek her car ji xwe demê qezenc bike û xwe xurt bike da ku ji bo êrîşek ne xwe amade bike? Yani zanî ew cara an jî me di hevdîtinekê de got diktor ser meselê planên nihanî îş Sûriyê re hatî danîn ne ne planên dawî ne. Yanî nêrîn hene nêrîn Amerîkî heye, nêrîn Îsraîlî heye, nêrîn Tirka heye di nav hev de yan hanî ne wek em bêjin wek ew peymana yan hevdîtina wextê ku Yalta te çêbûyî wextê ku dinyan di nav hev de Yani ew ê mueskerê şerqî û xerbî di nav hev de parve kirin. Tiştekî wilo di Sûriyê de heta niha tune. Yani nehatî xetmandin, plan nehatî xetmandin. Berxwedana va plana ev ê ku li dijî Kurda çawa me ra rawestîne. Yani heta hedekê de sînorekê jê re deyne rawestîne. Ev çalakiyê Kurda, ev sekna Kurdayê derveyê Xelkê bi roja roj yanî her hinek bajar hene ez dibînim du cara derdikevin yanî di Ewropa de du meşe derdikevin. Ew sekna taybet ê başûr bi rojava re û ev han ev hereka hanî dîplomasî yanî ev aktîvbûnek heye di astekî Kurdistanî de ji bo ev pêlan Yanî hinekî werê serrastkirin. Wek me got nehatî xetmandin. Meriv dikarê bişkîne. Yanî ev ev no'îş plana timî hene di dinyayê de. Ev gor rewşe li ser erdê dimîne. Yanî tê guhertin. Û ev tê guhertin du tişt e. Bi sekna gel ê li derve, sekna û hebûna hêzê leşkerî ev ê herî girîng e. Nikaribin pêş ve biçin. Yanî her pêş ve biçin, dijmin bixwaze pêş ve biçê derbê bixwe. Bibînin ev ê ku piştgiriya wî dikin, ev ê piştgiriya Colanê dikin, hikûmeta wî dikin, zanibin berxwedaneke hêja heye li hember wan a. Ev tişt gîş dihêlê ev plan tikevê rewşeke guhartinê de. Guhartinê wê mumkin e. Û ez dibînim em niha ev çûna hevalê Mezlûm wan li Şamê di di vê yanî di çarçoveyê vê guhartinê de ye. Ne ew xwestin wilo çareyekê ji me re bibînin, zanî çareyekê bibînin bin gefa de. Bibûre ez ez te xwe bikim. Yanî li gorî xwendina te wek dîroknasekî jî çûna generalekî serkeftî yê ku artêşa wî di cebheyê de di ber xwe de de û nayê şikestin. Belê. Yanî ew rewşa îro em em giyanê ê li Şamê guhertinin çêbûn. Zanî me re dikarî bêje çi guhertin jî çêbûne. Yanî ji sê çar roja ve heta îro. Yek jê helwesta siyasî ê di Amerîka de. Yanî Colanî ji tiştekî natirse. Xênî ji Amerîka, ji helwesta Amerîka ditirse. Yanî ne ji Rûsa ditirse. Ne yanî hemû tişt ê tiştî pê re dijî wî yanî te dît ew telîfonek jê re hatibû ji Macron ew rojnameya Le Point digot hevalê Mezlûm re daxifî û xwest ku Colanî jî tevlî xetê bike. Colanî jê re gotibû jê re gotibûn Colanî ne li vir e. Ne vala ye ya ne li vir e ne hazir e yanî. Lê tiştekî wilo nikare wek bi Trump re bike. Tiştekî wilo nikare bi endamekî kongresê re bike. Yanî tirsê wî ji wir e. Yanî ev tişt tiştekî nadirisê ji kongres tirsê û ana herekê di kongres de dibê bi rastî wana ditirsîne. Yanî ev tiştî encam girtinî her tişt ev pêlanên bi lez çêkirinî ez dibînim yanî heta 50 sedî xera bûn. Wek encam neda wek wan dixwazin ew parastina ku em ê Trump yanî nihanî yanî em baş û em vekirî bêjin Amerîka bi Kurda re ye. Lê Trump ne bi Kurda re ye. Yanî îro rewşa Sûriyê de Trump ne Kurda re ye. Lê ji ber ku rewşeke awarte di Amerîka de heye, rewşeke awarte di dîplomasî heye, îro xuya dike Amerîka ew Trump e. Zanî ew Trump e. Lê timî ew dezgeh hene, muesesatê Amerîkî hene, wan jî yanî Trump jî nikane her timî li hember wan bisekine ji bo Colanî. Tedî carekê cara han monîtor jî anîn ziman. Trump jê re gotibû divê tu ev êrîşê han tu rawestînî ez nikarim piştgiriyê te bikim bi vî rengî han tu bi vî rengî han ew dikî. Yanî hebû hûn wê êrîşekî çi bikî êrîşekî çûk be û dû re bigihînin encamekê peymanekê bi Kurda re çêkin. Peymanê peymanê têkçûnê ew kiriye ber çavê xwe yê Colanê yanî Kurd bêjin xelas hema me bêlin, me cî xwe bêlin, me nekujin, ji xwe wê bikujin jî yanî nahêlin. Kurda lê ew rewşê hanî wilo wek elewî ya yanî hala elewî ya bînin ser Kurda. Eyn û eyn wisa em nebin wek ê dirzî ya na dirzî parastinek standine ji Îsraîlî standine vê parastinê ji me herê û em bibin wek elewî ya di nav destê wan de û di bin rehma wan de. Em zanin jî yanî rehma van çawa ye û bi çi awayî kar dikin. Ha guhertin kongrês de çêbûye. Ew Lindsey Graham ew ê gotî ew qanûna parastina Kurda ke hema pêk were yanî wê guhertineke pir mezin bê bi rastî û Trump jî her tim nikare wî biparêzê. Yanî em ê vegerin ew rewşa ku Amerîka hereket bike ne Trump. Yanî Trump her tiştî kontrol neke. Dizanî nihanî Wezarê Karê Derve yê Amerîkî giş siyaseta wê ê Sûriyê de heta niha destê Tom Barrack e. Ew cara han raporeke Reuters hebû got em me ji xaricî Amerîkiyê pirsiye ew tiştên ku aloziyên û ew fewdayê Colanî çêkirî ji bo Dewaşa me Dewaşa em ji xaricî Amerîkiyê pirs kin. Wextê Reuters têkilî bi Wezareta Karê Derve Amerîka re kirin jê re gotin jê re lînk şandibûn ew ê ew texrîda Tom Barrack li ser X li ser ew ê Twitterê jê re şandibûn. Yani bersiv nedan. Bersivê wan çi da? Ê tiştî Tom Barrack gotiye her ji xwe jê pirs kin îşê me tê tune yanî. Yani heta Wezaretê Karê Derve heta astekî di bin kontrola siyaseta wan li Sûriyê destê Tom Barrack de ye. Ev jî yanî ana çalakiyê Kurdayê ana û sekna Kurdayê ana li ser erdê ew jî karê wî hinekî zehmet dike. Divê em karê wan zehmet bikin. Divê karê Tom Barrack encam ne encam negire. Te dît heta xwe avêtî Iraqê. Ew cara han wextê bi Serok Barzanî re axivî bû wilo xuya ye yanî gefa gef Diştexile ji bo divê Melikê ew ne. Ma tu ê melefê Sûriyê me îş tib Iraqê çi ye mesela? Te nas kir. Hingê yanî muesesat Amerîka de nemane. Yanî yekî wek Tom Barrack sefîrê ê Tirkiyê ye, Amerîka Tirkiyê, melefa Sûriyê ji destî wî de ye. Hinekî xwe davêje alî Libnan, hinekî xwe davêje alî Iraqê. Ma îro Iraqê ya bersivê wan da yanî. Û hîşt heta Trump, yanî heta Trump nivîsan Ser meseleyê ku Melikî were ser hukum, wê Iraq bibe ne dost e û em ti carî alîkarî Iraqê nakin û wilo wek gefekê daye Iraqiya yanî. Iraqiya bersiva wî da îro yanî Melikî û ew koordînasyona îtar tensîqî yanî wana. Ev guhartin heye li kongres de. Guhartina din hêza leşkerî. Ew Colanî ew encamê dixwazê negirt li ser erdê. Zanî û xuya ye yanî ew tiştên agahiyên li cem wan hene yanî berxwedaneke pir mezin wê çêbê li hember wan û yeqîn tune wana wê serkevin jî yanî di rojek û du roj û isbuek û 10 roja de dikaribê lano ana di bin çavan de ye. Hikûmeta Colanî ana xwe vegerand bin çava. Bin çavê Kongres de, bin çavê Amerîkiya de û rewşa herîmî jî jê re ne zelal e niha. Te dît ew cara yekemîn e Lindsey Graham û hinek rayedarên Amerîkî êdî rabûn Siûdiye muxatab bigirin ji bo Kurda. Ev cara yekemîn e. Berê timî berê xwe dan Tirkiye. Te dît heta Lindsey Graham digot Tirkiye dixwaze vê carê girantir kirin. Yanî girantir kirin çawa zelal kirin rewş çi ye. Wana ji wan re dibêjin em fêm dikin kî kî li dû vê meselê ye. Kî temwîl dike vê şerê hana. Tirkiye pera nade. Zanî? Wana zanin. Wana zanin Tirk pera nadin. Kî vê herbê han temwîl dike yanî Colanî cem wan tune bixwe. Ji xelkê kerebê didizine. Yanî rewatibê xelkê didizin. Ji bo kereba û bo kereba û keza û ew fesadê hanê heta li Şamê û li Helebê de heyî û ew fewdayê han di her tiştî de. Ji xwe yanî ev yanî gelê Sûrî bi xwe ev mijareke din e me re dikarê behsê bike careke din. Yanî ev melefat gîş hevdû ve girêdayî ne. Ge hevdû ve werê girêdan yanî ji hev ve nebê rewşa Kurda û rewşa Dirzîya û rewşa Elewîya û rewşa aborî ê Sûriyê hindir de ew tiştî inanî tiştî dînî derdixin pîrek û jin çênabe wilo ew mekyajê tên ser ev giş bi hevdû ve girêdan e. Di wextê hevdû ve were girêdan wê yanî hukm jê re nemîne. Yani dikeve pir zextekî pir mezin. Bes mixabin heta niha Sûrî yanî tişta ji hevdû vediqetînin. Yanî heta ê ku aciz e ji ev qanûne ew ê mekyajê û mekyajê tu dinêrî ew dijî Kurda ye. Dixwaze ew hêza Colanî were derbas bê û Kurda têk biçe û Dirzîya û Elewîya. Zanî ev melefa tevdûva negirêdayî ne heta nihanî. Ji ber wilo jê re yanî rehettir e ji Colanî re. Lê werî ey yek însanek siyasî yan yanî merakîz dîrasat bin û her tişt bin werin dîrasekê çêkin, şîrove bikin Sûriyê de çi dibe ye, dinêrin rewşê wî ji hev ketiye yanî hey wê kes neyê ji bo istismarata û perê xwe bînê Sûriyê wî bînê kêrê yanî rewş ne aram e. Yanî hevalên wî, hevalbendên wî em bêjin Amerîka ew ê qanûna Qeyser rakirin û ew ê gotin em ê alîkariya te bikin. Ewana niha bi serkêşiya Lindsey Graham dixwazin qanûna Qeyser dîsa vegerînin bi şêweyekî dijwartir. Ji xwe her şeş meha wê lê rewşa wî binêrin. Yanî mesela Kurda tê nebijî rewşa wî ne erênî ye, rewşa wî xerab e. Binpêkirina mafa, têkbirina elewiya, dirziya, kuştin, xizanî, reşwet, dizî, ji xwe êrîşa li dijî Rojava. Hevalên wî li Amerîka kêm dibin û qanûna Qeyser îhtîmal e vegere. Wekî di em binêrin te behsa projeyê ê geşpêdanê kir yanî werin ava bikin û nizam çi. Bawer nakim welatên Ereba jî perê xwe bişînin cihekî mîna Sûriyê hemû ne aram e û kuştin lê heyî û tevlihevî lê heyî û kîjan deqa ku Colanî were tesfiyekirin ji xwe berî demekê digot şer çêbî li qesra wî dê û nexuya bû heftîkê dida. Serdanek wî ji bo Rûsyayê jî hebû. Yanî wilo ji nifşka ve bê ku kes pê zanibe armanc jî tune bû. Lê tiştê bala min kişand heval Husên daxuyaniyê yanî gava diaxiftin Putin jê re got pîroz be û te welat kir yek û te yanî wek tu ser ketiyê. Wilo wek serketinekê jê re nîşan dan. Nizam tu vê serdanê çawa dixwînî armanca wê çi yî çima niha wilo nişka ve çû Rûsyayê? Zadî rastî hinek yanî gelek Kurdê me jî hene ew ê ku dawa em xwe nêzîkî Rûsya bikin. Yanî me pir nîqaş jî bare kirine bi rastî. Rûsyê yanî Rûs dewleteke ne mumkin e bibe hevalî gella. Yanî bunya wî, navaroka wê dewletê han, navaroka wê munasib e ji ew dewletê hêrs ser gelê xwe de tê. Dewleteke yek al, yek ziman, ev dewletê netewê kevin. Dewletê netewiyê kevin ev ê Ewropa da Rûsya heta niha vê îdeolojiyê han ev îdeolojiya Rûsyayê derve. Dirê wê de ew bi xwe federalî ye. Lê derve tu carî ji sîstemê federalî hez nake û piştgiriyê nake û dixwaze timî bi yek serok re bê û ew dewleta destê yek mirov de bê. Zanî ev sîstemê han ji ber yanî ji ber vê yekê yanî ez dibînim ne mumkin e pir fersend tune gelek wek gelê Kurd bibê dost ji Rûsya re ji ber êrîş ji wan tê. Yanî bala xwe bidê ev Sergî Lavrov. Sergî Lavrov û Zaxarov e. Nga ez bijmêrim carê ku dawa yekîtiya Sûriyê kirî û duweylên înfîsaliyê li Kurdiyê bi vê ziman dike yanî vê zimanî têke gotî bêtirî Hakan Fîdan gotiye. Sedî bêtir gotiye. Yanî belkî em wilo reqemekî derxin em binêrin ka Lavrov çend cara çend cara Tirka dajoy ser me, Ereba dajoy ser me. Wek wî wek ana ev kanalên Erebî û Hedes û Cezîrê vana yanî eyn wisa wisa diherikin Rûsya. Yanî ji ber vê yekê Rûs ey yek gelê xwe hukm bike ser şaştiyê wê bi wan re be. Wê destek bê bi wan re. Zanî ew heta piştgiriya Ereba ji Colanî re yek jê ji ber ku ser şaştiyê ye. Ji ber ku mirivekî şaş siyaseteke şaş dike, dixwazin ev şaştî Sûriyê hukm bike vê welatî han ne aram bê. Wê çima dewletekê Sûriyê aram bê? Yanî ka wê çi berjewendiyê wan tê de heye? Dewletek demokrat bê, dewletek ne navendî bê. Çi berjewendiyê wan tê tine? Ji ber wilo. Proje hebe. Belê. Yani wê mînak be, wê mînakek xweş û geş be. Te dît mînak wextê dema Libnanê bi hinekî bû mînak sala heftê de te dît çi kirin şerekî sivîl tê de çêkirin yanî Libnan digotin ew Swêsrayê Rojhilat e ne ev Libnan ev pêşerojê Beyrûtê bû Libnanê bû û perê dinyayê û alemê dihatine yanî ew şer tê de çêkirin Libnanê xera kirin ma wê çima Sûrî ava kir yanî ana heta istismaratê ku Sûriyê de bibin istismaratê ku nehêlin ava be. Yanî dewletê Ereba yanî me wan şîrove kiriye em wan nas dikin jî. Vê derin cîkî yanî ji bo berjewendiyê xwe derin ji bo wan pere qezenc bikin. Tamam? Lê ne ji bo dewletê ava be. Carna tiştna dibin ji bo ew tişt ava nebe. Wana pera didin. Te nas kir? Pera didin em kê wilo bajarek li vir çêkin yan em kê wela xutûtê petrolê li vir çêkin. Ti dinêrî çûçik çêdikin. Zanî? Ti dinêrî wilo dirêj çêdikin. Teklîfa wê bêtir dikin, mezin dikin, xera dikin. Yanî ev e balê xwe bide istismaratê wan hemû ev dewletin derdor a, ne ê dewletin derve Ewropa û Amerîka wila hindê de istismaratê wan ev ê dewletê Ereba de balê xwe bide gî bi vî rengî ne. Istismaratê xerakirinê ne. Yanî istismarê wan ê siyasî jî bi vî rengî hane. Yanî bimîne însanekî wek Colanî hatiye hukm, gelekî ji wan re gelek tiştekî aram an û yekî wek wî hewrê. Putîn jî jê re ev tişt baş e. Putîn jî dizanî li ser yanî mixabin Rûsya yanî ne ez dibêjim wana bi xwe dibêjin yanî rewşa Rûsya wisa dibêje yanî li ser tiştî mayî ser tiştî mayî kar dike. Tiştî li ser sifrê mayî yanî ana wilo ji xwe re bêje wela Colanî bira bibe dijî Amerîka belkî bibe dijî Amerîka ka ez wî ber bi xwe bînim. Yanî ser va tişta kar dike ji xwe re ew ê ser wek yanî tiştî ser sifrê mayî sifrê Amerîka çi hiştiye belkî ew ji xwe re bibe. Vir û kar dike ne wek dewleteke dewletê ev hêzê hêzê uzma yanî em bêjin yanî dewletê herî bilind û mezin dinyayê de wisa kar nake mano ew nav pê ketiye ev nava pê ketiye. Te dît û ji bo Tirkiye siyasetê wan ê Tirkiyê re çiqa derî ji Tirkiyê re vekirin û zanin Tirkiye talî taliyê re projeyê Tirkiyê dirêj li dijî Rûsa ye. Yanî çi Îslama Asya li Wusta, çi ê Azerbaycanê, çi ê her derê tu dimînî Rûsya di wê xetê re derê ji ber ne quweteke wek Amerîkayê yanî quweteke bi deng e. Ana Colanê jî wê ji xwe re bike Yanî hewl bide ew jî Colanî jî vê ev fersende jê re bi rastî. Yanî fikra wî bê niha herê cem Rûsya wê Amerîkî bitirsin wê bêjin a ew dewleta Sûriyê mezin ê hewqa stratejî wê herê cem Rûsya na bira em herin bira em jê re bêjin bikuj bêtir bikuj. Ji ber ku paspora kuştinê ne ji Rûsya tê nisbê ji Colanî re. Paspora kuştinê ji Amerîka jê re tê. Yanî wextê bixwazê himber pêşiya wî asteng bikin ew diçê ber ve Rûsya. Diçê ber Basîn, rewşa Îran aram bê wê hîn here Îranê jî yanî. Ji bo ji bo wilo bikê noka tiştekî bidin min heta ez werim ber ve we. Zanî û ew ne di wê rewşê de ye. Di siyasî de alî alî siyasî de ne ew rewşa ku îro li hember Amerîka lîstok me lîstoka bike. Erê ev ser serdana wî ê Rûsya bû û pêşwaziya pêşwaziya Putîn jî jê re yanî ji Putîn ey însanekî dîktator ez dikarim vekirî bibêjim ev ez berpirsyarê vê gotinê me. Ey însanekî dîktator deriyê xwe jê re vedike li hemû dinyayê û alemê jî binêrin yanî wisa ye rewşa wan. Daxuyaniyê Hakan Fîdan hebû derbarê Sûrî de. Yanî mesela û operasyona Red El Edwan ya ku hatin ser desthilatdariyê biriya wê Şerh û Heteşê got me çend xwesti jê re gotine xalên sor pêk bîne wê bimîne pêk neyne em wî rakin. Di vê daxuyaniyê çawa dibîne? Belê ev ev yanî balkêş bû. Em zanin bes ê balkêş wî got bi xwe got bi zimanê xwe got. Yanî em gîş zanin ino ino wilo ye ew hatiye ew bê şer hatiye jî yanî bê bê şer ew ew şerê çêkirî plan neguhartin. Te dît me niha got berxwedana Kurda wê plana bi wê encam bikire. Di astekê de encamê wê hebin yanî ê wînî yanî derket û biryar heye. Derket ev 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 şerê hana belkî ew nizanî jî pê yanî wextê şerê Helebê dest pê kir belkî ew nizanî lê plan jê re çêkirine bê ku belkî ez bar dikim bê ku jê re bêjin taliyê wê planê çi ye. Piştî ji Helebê derket giya Hemayê û Hemayê wan dera xwe ya jê re zelal kirin. Tibî serokê vê dewletê hano û tiştên ji te tê xwestin. Ji tiştî elbet ji alî Tirkiyê tiştî jê tê xwestin ev tiştî ku îro dike. Sûriyê bibe dewleteke kuştinê, gunekariyê, dewleteke astengî her tiştî de, bibe dewleteke îslamî, bibe dewleteke Wilo yanî ev dewletên herêmî gemarê xwe bavêjin. Dît berî jî gemarê xwe jê xelas bûne. Çi terorîstê dinyayê giş hebûn avêtin Sûriye piştî Iraqê piştî Iraqê hinekî xelas kirin avêtin Sûriye. Niha jî yanî planê wan î siyasî ew pirsgirêka rejîma Beşar el Esed û Tirkiye Erdogan Ev bû. Yanî ser tiştekî mabû. Yanî Erdogan jê re bibêje bes êrîşê Kurda bike. Hema êrîşê Kurda bike rewş aram e ji rejîmê re. Zanî Esed îmkan cem tune bû, hêz cem tune bû vê êrîşê han bike. Colanî hat yanî wê wê armanca pêk bîne. Yanî zanî ew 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 isbuekê ku ku kes nizanibû li kur e berî sersalê, tê sersalê de. 5 roja 6 roja. Siyê mehê winda bû. Heftîkê 10 roja nema xuya bû. Win ne ne nema xuya bû. Ez bawer dikim tiştekî bi serê wî kirin yani. Ez di wê bawerî de me. Tiştekî bi serê wî hat kirin. Yani ya wî birin cîkî ya di qesra wî de ji ber ku di bin kontrola istixbaratê Tirkî de ye. Yani Şamê ew dezgehê dewletê di bin kontrola wan de ye. Ez ez divêm giştin yani giştin encamekê û êrîş bin. Taliyê re te dît piştî wê piştî derket çi li lehca wî çawa bû yani piştî gotinin re bû pê biaxivê re bû te dît heta ke ew kanala Şems ew hevdîtinê wî belev nekir neweşand. Ji ber ne wilo diaxivî. Te dît û Kurdek didît rê de dibêjî Kurd li ekra dibe eyûn ne. Kurd çavê me de ne. Ev ev gotinê wî bûn. Piştî ev wendabûna wî ê 5-6 roja piştî vê wendabûnê derket şûr ra kiriye. Şûra xwe ra kiriye wê êrîş xwe xwe ser û ser û çavê wî jî şîn bûn wek em kurmancî dibêjin. Me dît Lê da xwarû. Me dît erê erê ew jî ew jî hebû rast xebera te ye. Divê yanî divê ana rewşa rewşa wanî nanî li ser erdê me re bêje yanî yanî ew jî vegeriya kete wek xefkê ê Swêde. Ez hêvî dikim yanî wilo dawî bê jî yanî dawiya wê jî xefkên mezintir bê. Ji ber ew keteke rewşekê de îro te dît bûyerên li Iraqê de çêdibin, guhertinên siyasî Iraqê de çêdibin. Wê namzeta wan Nûrî Malikî ye. Ew jî li yanî di nav du tişta de ye. Yanî Nûrî Malîkî werê yanî ez dibêm tiştekî wisa niha heye. Ya Nûrî Malîkî werê ya mafê Kurda bidê wan di destûrê de wek wek yanî wek rewşa Kurdî werê parastin. Kurd werin parastin, bi ra werin parastin, ne ne bi ne bi rengê ku wan dibêjin. Ew dewlet heye, ew ka ez ma dewlet heye belê hema belavokê wan ji bo diziyê bo çend belavok derdikevne. Ji bo diziyê wan, wan ji xwe didizin yanî. Ew ew muesesata Reqê û Dêrizorê û wan derana çiqa du beyan sê beyan derketin ez dibêjim yanî. Ji xelkê re dibêjin tiştî we dizî vegerînin. Ma ev çi dewlet e were derbasî cem cem Kurda be yanî. Kurd ne yanî aqilê wan heye. Hêzê wan jî. Milet îro me hin dîmen dît miletê normal digo em hineka digirin em li wan dixin yanî artêşa Colanî ji me re dibêjî temam e we baş kir got berê di wexta qesedê de qedexe bû ku em xelkê xin yanî dewlet hebû hikûmet hebû wan hesab dixwest got niha ji me re dibê bijî we yek girt we lê xist baş e. Wilo kaosek çêbîye ta. Pîroz bê. Yanî li wan li wan pîroz bê. Ev rizgarkirinê wan dibêjinî rizgar li wan pîroz bê û û wê bibînin. Yanî wê wê encamê wê bibînin û ew sîstema ku wan hukum dikir di bin siya di bin navê Xweseriya Demokrat de yanî ana encamê wê ev ev hevgirtina li ser netewê Kurdî Yanî wê bi wan bi wan bi xwe sûd jê bigirin. Ka rewş çawa bû wê çiqas çêtir bûya û rewşa wek berê bûya yanî şona ê niha. Niha ew rewşa Iraqê de pir girîng e diktor. Yanî ji ber wilo ez derim têm ez vedigerim ser rewşa Iraqê. Niha yanî ez divêm wilo wek muadelakê heye li ser Nûrî Malikî û Rojava ve hevdu ve girêdayî ne. Ev melef her du melef yanî her du melef hevdu ve girêdayî ne. Çawa? Bi rengekî ji renga yan Colanî qebûl bike Malikî were ser hukum û êrîşê xwe berdewam bike li ser Kurda yan êrîşê xwe rawestîne ji bo Malikî were astengkirin were ser hukum. Ji xwe ew ew li hember vî tiştî ye. Yanî û ew gor yanî gor gor ez dizanim ser berjewentiya wî ji bo berjewentiya xwe divê hêza xwe divê êrîşa xwe û çûna artîşa xwe li ser Rojavayê Kurdistanê rawestîne û tiştekî mezintir de bifikire ji ber ku hatina Melîkî jê re gefeke hebûnî ye. Ne ne mesela ku no welê eleqatî diplomasî têkiliyê wan ê diplomasî xerab bin û hew yanî. Na. Wê şerek di orta wan de bibe ji ber yanî astengkirina niha meselen em bêjin eger Serok Komarê Iraq divê Serok Komarê Iraqê gerê giya were hilbijartin û di perlemanê de û dû re ew navê namzetê bêje. Wî teklîf bike. Serok wezîr. Wî kî bibe serok wezîr e yanî. Eger şîîya ser mel ser navê Melikî hîştin. Ew mecbûr e ev serok serok komarê Iraqê ew ê Kurd e. Em nizanim wê kîjan partî be heta niha nî yanî. Ez hêvî dikim Kurd ser şer nekin. Tu şera nekin ji bo vê ji bo kî kî bê serok komarê Iraqê. Ji ber yanî Kurd niha rewşekê de ne Yanî bi rastî ê ku pir israr dike bira bi ew bibe. Yanî ê ku pir israr dike û û û amade ye xerabiyê bike ji bo vê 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 kursiyê han bibe bira ew bibe çêtir e. Ji ber ku ew mecbûr e dûrê teklîf bike. Ew ê ku îtar tensîqê şîî wî namzed kirî, wî wî kirî namzed divê wî teklîf bibe bibe serokwezîr. Ge bibe serokwezîr wê sunnî ji hikûmetê însîhab bin, belkî ji berlemanê jî însîhab bin, wê şer di nav wan de derkeve. Wertê sunnîyê Iraqê û şîîyê Iraqê de nêzîk e jî. Yanî rewş bi re vir diçe. Wana jî yanî ê sunnî jî sunnîyê Iraqê sunnîyê wextê em dibin sunnîyê Iraqê ew ew ê wanî siyasî, tevgerê wanî siyasî, tevgerê wanî aborî ew ê ku wan îdare dike. Ne ne qesdê me ew gelê sunnî yanî û wextê em dibêjin şîî jî ne gelê şîî tevgerê di wanî siyasî û heta kurd jî tevgerê di kurd yanî ji xeynî seferberiyê ê gelê kurd. Ew biryara gelê Kurd e li wir heye. Ev pevçûn di nav Şîîye û Sunîye de jî çêbê wê elbet yanî sediş sedî wê xwe bajê hundirê Sûriyê. Bajê hundirê Sûriyê ew wê wextê êrîşê mezin ev ê ku xuyayê jê re hatî pêlankirin. Ew şerê mezin çêbê. Şereke navxweyî çêbê orta Sûriyê û orta Iraqê de sînor nav hevdu vekin. Ji ber wilo parastina Kurda yanî armanceke stratejî ye. Kurd divê xwe biparêzin. Ji vî şerê hanî çêbê orta ew ê ku muhtemel e. Ev şerê hanî muhtemel e. Lê xuya ye pêşî çavê me şerekê wisa heye. Sînor li hevdu vebûne, teqîna seyara li hevdu dikin, êrîşê êrîşê bi hêza li hevdu dikin û kuştin bi sedan e. Roj bi roj ew dever bi dever yanî. Ev şerê hanî ku li Enbarê de li Mûsilê de çêbê. Divê Kurd xwe xwe biparêzin. Ji xwe ana têkiliya Başûr û baş û Rojava girêdana wan parastinê xwe bikin ji vî şerê hanî çêbê. Ji ber ku Kurd divê derveyî vî şerî bin. Zanî yanî ana pêvajoyê aştiyê bi xwe li Bakurê Kurdistanê ji bo Kurda ji vî şerê han biparêzin. Ev şerê ku tê plankirin şereke mezin ê taîfî çêbê û te dît Kurd berdêliyê wê jî didin. Yanî berdêliyê eno em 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 beyreqa cîhad ranakin. Tu carî Kurd ranakin. Heta deyndarê Kurd. Ev ev beyreqê cîhadê ranakin dijî Şîîya. Ew dijî yan dijî Sîna nakevin na nakevin beşek ji vî şerê han yanî. Em niha yanî tiştî ku bi serê Kurdê Rojava dibê em berdêlê wê tiştî didin ji ber em çênabê jî yanî ne ti biryara jî em tevlî vî şerî bibin. Yanî tunekirinê me di şer de ye. Niha çi dixwazin bikin? Dixwazin hewl bidin tunekirinê me çê bikin li ser ku em beşdarî ji wî şerî nabin. Ji bo çi? Ji bo em bêjin em şaş bûn. Ji bo gel jî bigihînin vê qenaetê han ne wela çima ne çima em em ne êrîşê şîîya bikin û em ê Heşdî Şe'bî re hema em ê sînorê li wan asteng bikin û hema em ê çekdarên sunî sînorê re bişînin ê ku bin kontrola me de bila herin şer bikin tunebûnê Kurdan wê di wî şerî de bê bi rastî. Niha wana dixwazin wek min got yanî newekî ji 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 xapandinê Kurd wilo li xwe vegerin bêjin em beşdarî wî şerî bibûna belkî ew tunekirinê me niha êrîş li ser me û hêz li şandin li ser me ew planê dinyayê navdewletî hatî li ser me ez dibînim nihanî pirek pir beşeke pir mezin ji vê planê hat hilweşandin. Lê hîna temamî nehatiye hilweşandin, hîn tiştên gerek in yanî serwerê kirin. Belê. Te van rojên pêş me çawa dixwîne piştî vegera General ji Şamê li hevkirin yanî hinek ana hene dibêjin nizanim te dî medya nêzîkî Şamê û ew derdora wê dibê em ê derbas bin û wê hêzê ewlekariyê Qamişlo û nizanim Hesekê bi rê ve vî şêweyî dixwazin diyar bikin. Lê ê me dibêjin, ê Kurdan dibêjin na em ê herêmê xwe bi rê ve bibin, çi di warê parastinê de bi çi di warê rêvebirinê yanî îdarî de em em ê hebin, em kurê mentiqê ne, em yanî Kurd û Ereb û Siryaniyê li herêmê em ê ji xwe herêmê xwe bi rê ve bibin. Mesela Tedî parêzerekî ji bo Hesekê destnîşan kirin û cîgerê wezîrê parastinê jî çend parlamenterê ku parêzgeha Hesekê temsîl bikin û rewşa Kobanê, bêguman wekî dê rewşa Efrînê û Serêkaniyê jî heye. Tu dibê biya te yanî ya şîroveya me rast e yan jî ya wan ê rast e? Yanî ez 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 li rewş dinêrim nihanî gor gor gel gor gelê Kurd. Yanî demek heye çareseriyek hebe ne gor berjewendiyê gel bê yanî helbet wê gel dor te here. Tu tê bê gelê xwe bimînî. Ji ber wilo ez dibînim çi çareserî hebe, çi peyman hebe, tê de hema bendek hebe, wana derbasî bajarê me bin, gel vê tiştî qebûl nake û divê ser ebeden qet neyê îmzekirin. Gel bersivê xwe daye, ne ne em ne gel berve şer davêjin yanî. Ji ber yanî vana rewş aramî derbasî bajêr bin yan şer derbasî bajêr bin wek heve jin vana. Yanî tu hurmetê tiştekî tune. Hurmetê ji xwe re nahêlin. Ma wê ji me re bihêlin. Yanî vana yanî tiştek heye. Ev hêzê hanî derbas dibinî ew ne gelê Ereb e. Gelê Ereb cîranê Kurdan e ev sedan sala û yekciyê jî hezar sala cîranê hev in, sînordaşê hev in. Ev hêzê han, evê ku Colanî çêkirî û îstixbaratê dewlî çêkirinî yanî dizanî ava bûye ser qaîdak heye, fiqhî heye doktor belkî tu jî zanî te ew te baş şopandiye mesela Îslam siyasî û pirtûkê te jî li ser hene. Wela û bera heye ne? Qaîda wela û bera. Yanî ana tiştî dijî Kurda dikin û berê dijî Seddam jî kiriye û berê Tirka jî kiriye. Yanî zanî wela çi ye? Wela yanî gor fikrê wan el wela lil kafirîn ê ku dewletên derve ne wel bera min el muslimîn muslimîn ê ne ereb. Bala xwe bidê şerê wan şerê cîhadê ye. Şerê wan ê anê îro li hember Kurda dikinî şerê cîhad e. Ya û tê cîhad tê li hember kê cîhad dikî teyîb? Ma na fiqhê we heye yanî li wela û beraê we ka çima li me tetbîq nabe? Ji ber ku wana ev hêzê hanê îstixbarata çêkirî yanî el bera ji misilmana ji misilmanê hema ne ereb bera Zanî yanî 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 kuştina wî dikin dibin ew ê cîhad de. Heta beyanatê wan ê ev ê muftiyê Sûriyê Rîfaî û Mîfaî wan in te dît behsa fitûhata dike. Yanî tê de mixabin gotinê fitûhata fitûhata kê ma kê li ser kê çêkî. Yanî zanî yanî berê îslamiyê berê yanî wilo nêrîna wan li Seddam Hisên heta Seddam Hisên nedîtin ino divê îslamî herin û wî biparêzin. Didîtin însanekî elmanî ye û ew misilmantiya wî şeklî ye yanî wilo pergal e bê navarok e yanî tu carî wî ew nedikirin nedigotin şerekî yanî sîmboleke misilmana ye îslamiyê ew ê berê wê demê de ana îslamiyê îro yê îstixbarata çêkirî bi rastî were yanî çawa çêkirine yanî tê bêjî hema xistine wek hevîrekê tiştî dixwazin jê derxistin ev şerê li hember Kurda dikey Yanî ez nizanim zanebûn dike yanî wana zanin çiqa Kurd rabûn bêjin em tiştekî misilmaniyê naxwazin tîş be misilmaniyê tune. Ji bo dû va şerê han e. Yanî ka bercwentiyê kê re ye va tiştê han dikin yanî. Ez dibêm zanebûn jî dikin. Yanî. Erê te dît tu behsa navendek mezin ya şer dike û pîlansaziya herêmê te hemî bi hev girê dide. Ev yanî hatina Colanî û şerê û HTŞê û ana hatina Nûrî Malikî û şerê ku were qewimandin û Yekitiya Başûr û Rojava ser esasekî netewî, ser esasekî çarenûsek yekgirtî yanî mesîrekî hevbeş yanî her du ana çarenûsa wan mesîrê wan bî yek Başûr û Rojava. Ji ber vê yekê rast e ev şer navendekê tê birêvebirin. Yanî ew daxuyaniya ku Wizareta Kar û Barê Olê li Sûriyê derxist, mesela ayeta Enfal ji Qur'ana pîroz wergirtibûn, mesela Fituhate diyar kir. Vana bêguman maneyê wan ê dîrokî hene. Yanî ji bo yanî Kurd fêhm dikin mana wan çi ye û dijminê Kurda jî dibêjin em ê bi vî şêweyî werin we. Ew şêweyê komkujiya yanî heman rê û rêgeh em ê bikar bînin. Oldarên Kurda bersewa wan da yanî gelek oldarin deha bi sedan oldarên Başûr ê Rojava ê Bakur yanî Şêx Murşidê Xeznewî jî ciwantî bersewa wan da, dirûtiya wan û nîfaqa wan derxist. Wek dawî yanî wek pênc deqeyê dawî ji bo em dîsa werin ser mijara xwe ya me Kurda, Kurdê Rojava ev dema pêş me tu dibê ka wê çawa bibe. Bawer nakim yanî ji xwe Kurd qebûl nakin derbasî heremê me bibin. Ema entegre em Sûrî ne em ê heremê xwe birêve bibin. Yanî yanî hey yanî derbasbûna wan bajarê Kurda bi vê hêza han, bi vê hişmendiya wan ê han ew ê ku wek cîhadê yanî zanî ji bo temaşevanên me zanibin. Wextê bi yek were hişmendiyê cîhadê derbasî cîkê bê ew yanî kuştin ne gunekarî ye. Kuştina Kurda ne gunekarî ye. Ev ê jê yanî ji wî re ecr û sewab ser dibe. Ev yanî xeterê vê Ev ê fetwe jê re hatî nivîsandin wê wilo bike. Belê, belê. Erê, wê wilo bikuje. Yanî ji ber tu dibinê dibin navê cîhad de ev şerê han dibe ye. Di nav wan de ana em berdin ev wezîrê ragihandinê ye û li ewê kesê din in, ewê ku derewa dikin û ewê kanalê erebî ji xwe re kanalê erebî li ser dişixulin yanî. Li ser meydanê em zanin çi şerî dikin. Em zanin îstixbarat çi şerî dimeşîne. Ji ber vê yekê çi di hevdîtin çêbin, guftugoyê ku li Şamê de çêdibin, ey peyman were îmzekirin, divê parastina Kurda tê de sereke be. Çawa parastina Kurda? Parastina Kurda ev kesana divê derbas nebin. Divê derbasî bajarê Kurda nebin. Yanî hinek hinek ji asayîşê wan, ewlekariyê ê hundirîn ji wan werin wilo ser mebera, heft heştek ji wan werin, heft heştek ji wan herin alî Nisêbînê, heft heştek ji wan wilo ew ê ew di warê Qamişlo de bin. Yanî mumkin e qebûl be çima wê ne xwedî biryar bin, ne xwedî biryarê şer bin. Çiqas hijmarek ji wan werê hindir de lê biryarê şer ji wan tune be û nikaribin. Yanî nikaribin ew şerê han bikin tiştekî pîroz e. Yanî bere werin. Lê ew ana yanî em dikarin bêjin ev peymana han xortê wan û Kurda de nabûyî Kurd e. Mijar mijarê Kurda ye. Ew peyman ku çê bibe divê wan derveyî bajarê Hesekê bin jî 10 kîlometra başûrê Hesekê nêzîk nebin. Yanî ew deverê Ereba niha ketinê ketinê ye lê wê ne wê wê Hesekê giş wek muhafeza wê wê nebin kontrola wan de bê. Biryara wan ê eskerî wê li ser tune bê. Divê garantînê ew ê hebin navdewletî jî li ser hebin. Bê wê jî çênabe. Yanî carna yanî belkî ew hêzê tehaluf bimîne wek bibe wek xetê navbera hêzê Kurda û hêzê hêzê Colanî da bin yanî wek quwat fesl dibêjin. Dikarin vê belkî mumkin e ev nîqaş bê jî yanî vê rolê jî bilîzin. Wekî din wek em zanin wek em dibînin jî yanî gel biryara xwe daye û ev biryar jî cî cî pêrozî ye bi rastî. Cî pêrozî ye ji ber ku hebûna wan bi pê ve girêdayî ye. Yanî şaştiyek bibe, şaştiyek di vê peymanê de bibe, çarûnûsê gel gî wê bin xeterê de. Ji ber vê yekê ez dibînim yanî ew dirêjkirina han li Şamê do çiqa û tiştek nehatî diyarkirin ji ber ev yanî tefasîlên wê hene şaştiyek jê mumkin e yanî sexrak hebe di hundir de zanî wê ser ava bikin tiştine ava bikin wek ku yanî ew ê peymana dehê adarê te te ew tişt tê tune bû te dît çiqa derew li ser ava kirin û ew şerê xwe gîşt ser wê peymanê ava kirin. Erê. Belê Heval Husên ez bawer im em gihandin dawiya bernama xwe zêdeyî 50 deqî axift. Ji xwe demê pêş jî em ê carek din bi hev re bin. Em ê şîrovê te guhdar bikin. Gotinek te yî dawî heyî? Ser ser û ser çava spas ji we re. Sax be. Belê temaşevanên hêja bi vî şêweyî em gihîştin dawiya bernameyê. Em ê di rojê pêş jî bi hevalê Husên re berdewam bikin û rewşa ku were rojevê nîqaş bikin. Xêr û xweşiyê dimînin. Dem baş.